Ji xwe ku em dizanin du roman ji bo rojbûna serokatiyê çarê Nîsanê de serok derbasî 71 salî dibe, emir li dinê bê. Weke her sal vî wextî de meselen me bêhtir bi şahî ev rojbûna serokatiyê pîroz dikir çi bi çandina darabana çi weke dibê gul yanî li saziyîne me yan jî hedîqa serokatiyê me çû me gul çand me paqijî dikir me şahî tê de ji wê çê dikir me govend digirtin lê îsal li gorî vî zerf û şerzê ku niha hatiye ser me ev nexweşiya ku bela bûye li gorî wêna jî her kes di malê xwe de şahiya yanî karin bêjin gelek jê ji me dilê xwe de mesin vê rojê pîroz dikin. Em bêjin serî de ev roj ji xwe rêberê mirovahiyê, rêberê azadiyê, rêberê azadiya jinê Rêber Apo pîroz dikin li hemî şehîda û lê hemî şervanê ku îro çeperê şer de şer dikin em li wan jî pîroz dikin. Rastî em taybet weke jin xwe yanî rêbertî em bêjin di Rojhilata Navîn de bû yekem însan ku lo azadiyê wekheviyê ji her kesî re dixwazê, mafê her kesî dixwest parêzê ne ji bo Kurda tenê gelek cara wexta dibêjin Kurd bêjin bê rêberê me pêkhatiyê dî xwe aciz dikin bê ne rêberê we tenê rêberê me tenê ji bo gelek pêkhatiya di riya fikir û felsefa Rêber Apo de hinek ji wan e gihane azadiya xwe yan jî ser kirina esas û kar û xebatê xwe bikin. Em weke jin, em li xwe veger weke jin yanî em gelek ferq û cudahî dibînin. Di naberan ha de piştî fikir û felsefa Rêber Apo de û berî wênakê de em hemû jin jî di malê xwe de bûn. Bes şolê me em ê şolê malê me kin û em dirûniştin. Heta yanî tu gotina me di malê de nebû. Li gorî wê qete'e bû keda ku me dikir jî tu gotina me li malê nebû. Kesî li gotinê me jî nedihisa. Yanî em bes weke dibê erê em ka hey'a û cuda me hebû bes ti biryar ne ji me dihatine girtin û ne ji heqê me bû em biryarê jî bidin. Heta yanî kesa ku yanî zewacî bane jî ne ji heqê bû şerîkê heta xwe ixtiyar dikir. Dê û bavêyekî, birayekî, kuramêyekî çilo kesek ji te dîtiba baş ba ne baş ba tê didan digot çi keçik belayê ji me re tênî. Gelek ciha Aliyê maf yanî şeref û namûsê ve jî girê didan. Digot belayê ji me re tênî xwe ji keçika xelas dikir. Yan jî kesekî ku du keçik sê keçikî çêbûbane di eşîra wî de yan di malbata wî de ew însanî henakê weke dibê dihate ne'letkirin. Digot ew keçika anîne belayê ji me re tênî. Lê em dibînin piştî guhertinê ku hatine çêkirin piştî fikr û felsefa Rêber Apo piştî jin tevlî herekê bû ji destpêkê de yanî ji destpêka wê nehkê de beriya 40 sala û heta nehkê Hazirî hebû. Hazirî hebû ku û jin bi xwe bi xwe vêce gava bidê, bi xwe bi xwe tevlî herekê bibê, bi xwe bi xwe biryara xwe bidê, çi bi şirîka heyata xwe bê, çi bi qerareyê malê bê. Yanî dê ew qete'b di malê de dikir, ne ji heqê bû gotinekê ser zaroka xwe bêjê. Keç çiqa misen dê û keç peve girêdayî ne, ne ji heqê dê bû û şerîkê heyata ku keçikê bê, yanî raya xwe tê de bidê. Û mesen ev însan ne baş e ya mesen ne li gorî emrê wê na. Xelas bav çi qerra weke wî nabê am çi qerra weke wî bû lê ev guhertinê hene hemû çêbû. Yanî gerek her jinek bikeve wê ferqê de. Berê xwe meyzênê yanî çi ferqê de bû niha kê ketê çi ferqê de gelek guhertin çêbû. Ê niha em dibînin em di malê de em weke dibê ji ber ku me xwe xwe birêve bir ne ku û meselen zilama heq da me na. Jinê gelek zehmetî jî dîtin, gelek jin heta niha jî zehmetiyê dibînin. Rast e, gelek jinê me yanî çi birayê wa bin, çi hevjînê wa bin di saziyê me de, di saziyê me de kar dikin, lê ji milekî ve tehdê ji destê wa jî dibînin. Rast e hê ew negihane wê astê û hûn jinê azad bibînin. Çawa jinek wê bi min re kar kê. Mesela me lê hevserokatî çawa qerarê min jinê weke hevdû bin. Gelek caran piştî vê qas ev neh deh sala jî Em ketina teyî rêveberiya xwe ser hatiye elan kirin jî û sîstema hevserokatiyê jî gelek zilam dibêjin ez serok im û jin naiba min e. Çilo mesela me her du bin me bêjin û hevserok. Ya na ez ê bêjim ez ê zilam bêje dezê tewqî'ê lê dim ya te ne muhim e. Yanî hê teqebulkirin nîne. Bes jin zehmetî dîtin ne ku zehmetî nedîtin. Zehmetiyê xwe re jî Ew jî giha ino heqekî xwe bistênê. Giha îro yanî rastî ji aliyê zehmetiyê ve jin karê ji ber ku çi bêhtir jin bi israra ku tiştekî biryara tiştekî didê kes nikarê jinê vegerênê. Yanî jin bi israra yanî gelek zehmetî dîtin jî bes yanî gihane wî hedî jî ku ino meselen weke jin. Cihê me la jin ava bibe ew jin mişkileke wê hebe heqê xwe dûr de bistênê. Berê ku jin dihate berdan kesî li jinê nedihisa hemû tişt zilam re diket. Yanî zaroka wê kezebayê ku ew qat te'b û ket pê re dikir talî jin çi li malê dirûnişt. Digot xelas berdaye jin tişkî wê di malê. Bes niha piştî mala jin derketiye meseln kongra star em bêjin ew sîwana Ku jin di bin de kar dike yanî tu dibînê mesela qanûn hene ew qanûnê hene ke jinê diparêzê ji tehdê diparêzê heqê wê natê danîn gava ku mesela zilmek lê were kirin karê heqê xwe bistênê yanî jin jî cihekî xwe çêkir çê bi keda xwe û bi keda xwe di nav civakê de çêkir em jî weke jin dibêjin yanî Mecalê siyasî jin girt, çi eskerî girt, çi civakî girt, cihek nema ku jinê tê de cihê xwe negirt, cihê herî em karin bêjin pîroz ku yanî yek bejna xwe li ber tewênê YPG. Ev YPG ku îro li hemberî DAIŞ şer kir û serê xwe netewa, wê jinê heta ku roja ku hêza xwe îlan kir dikire çarê Nîsanê de. Yanî em karin bêjin hewqasî girêdana wê. Serokatî hebû, hewqasî girêdaneyên fikr û felsefa Rêber Apo hebû, yanî kir hiş ku damezrandina hêza wê nake û roja serokatiyê yanî di wê rojê de elan kirin weke bêjin kêfa me bû di kêf. Hem rojbûna serokatî û hem jî avakirina hêza me. Em karin bêjin weke niha jin em em di şahiya gerek em pîroz bikin. Hem weke jin ji bo rêbertiyê em bêjin rêberiyê azadiyê û hem weke jin jî em bêjin hêza me, hêza parastina jinê. Ne ku jinê eskerî tenê. Hêza xwe te bêje hêza parastina jinê di hemû cihî de jinê diparêzê. Li ku dê te'de li jinê were jinê diparêzê û heta jî dema şerê Reqayê wan nake û ê Baxoz yanî wexta ku jinê ew de rizgar kirin got çi? Got ev Heyfa wa jinê ku hemû îro di destê DAIŞ de bû, jinê li kudê te'de dixwar, em heyfa wa dêlên û got jî em weke jin em li kudê te'de jinê bê, em ê bine pişt û hêz jinê re. Ez rastî karim vê nakê bêjim, rast e me nikarîbû li gorî îmkanê li gorî yanî gocarê ku me şahiya yanî rojbûna serokatiyê me şahî pê dikir û me pîroz dikir, bes em di malê de jî Gerek weke jin ne misen roja çarê Nîsanê tenê em serokatî bîr bînin. Weke jin em daîmen wî bîr tînin. Ji ber ku serokatî cihê rêzgirtinê ye. Yanî serokekî bike astekê ku ew xwe bike qurbanî ji bo gelê xwe. Yanî ev 21 sala di vê hepsê de ji bo çi ye? Ne ji bo gelê xwe ye, ne ji bo jinê ye. Dibêje daîmen dibêje dibê ev hêza ku min girtiye, min jinê girtiye. Weke jin îro çi ji me tê xwestin em jî daîmen em li gorî fikir û felsefa Rêber Apo me kar kir. Weke jin em ti cara em serê xwe li ber kesî natewînin. Em ê li gorî îmkaniyê ku destê me de jî bê heta ji me bê em ê kar yanî em ê mihawilê kin çi ji me bê xwestin jî got û em serokatiyê rizgar bikin û em dibînin ku dema dijmin êrîş dike êrîşê jinê dike ew ji bo serokatî wilo dike ne ji bo kesî wilo dike û ez careke dî dibêjim vê rojê bi taybet Rêber Apo pîroz dikim û li hemû jina û ez damezrandina YPC'ê jî Ez li hemî jinê ku îro şer de hemû jinê cîhanê pîroz dikim serkeftin. Serî de bi xêr hatina we kin. Navê me Hediya Şemo, endama Mineseqliya Kongra Star ya Rojava. Ji serî de rojbûna Rêber Apo ya ku ketiye xwe sala xwe 71 de em li serî li hemê gelê Kurd bi taybet û gelê Rojhilata Navîn û bi taybet jî li jina tevayî jina jinê Kurd, jinê Siryan, jinê Ereb em li wan pîroz kin. Gava em bêjin rojbûna serokatî na rojbûnka normal e, em bêjin însankî normal e. Rojbûna serokatî ji me tê wekî wata vejîneka nû, rojka nû, nûrka nû ku hatiye vê dinyayê ji me re rê û Rê û rêbazên ku dane pêşiya me ku me karîbû em jî wekî jin taybet jinê Kurd me karîbû di rêya felsefa serokatî re, di rêya fikr û ramanê û di rêya perwerda ku hatî dîtinê de ku şervanên ji ber destê serokatî derketine çiqasî karîbûn di cîhanê de bandora xwe bikin, çiqasî karîbûn bi zanistî bi rê û rêbaza fikrê serokatî çiqas karîbûn vê rêxistinê bi rêk û pêk bibin, çiqasî karîbûn. Kesên ku li wan xwedî derneket wan karîbû bi fikrê serokatî, bi zanistiya xwe, bi perwerda ku dîtina cîhanê bi tevahî bi rêke ve bibin û bi taybet jî em bînin wekî jin ew jinê ku bi 5000 sal di bin zilmê de, di bin koletiyê de, di bin zincîrê ku destê wan hatibûn girêdan jî gava ku serok hat dinyayê ev nûrka nû ji jinê re derket. Ji xwe serokatî jî hêj biçûkaya xwe de hêj heftsaliya xwe de jî azadiya jinê dabû pêşiya xwe. Ew jî çilo dît dema diyayî bû, xwehayî bû, hevalêyî bûn. Ew hevalê ku tev de di gundê serokatî de ku tev de lîstin jin bûn, keçik bûn yanî keçikê biçûk bûn, kur bûn yanî tev de lîstin. Di wê demê de heta heta roja îro jî Rêber Apo azadiya jinê misoger kir û xwaze ku azadiya jinê bigihîne dest. Em jî bêjin ji xwe piştî ku tevgera azadiyê çêbû, piştî ku jinên me anî keçikên me derketin ser çiyayê azad û bandora xwe li hemû cîhanê kirin, bandora xwe li her kesî jî kirin û bêhtir jî ew miletê Kurd, ew jina Kurd ku Hem ji rexê rexê cihê ku tê de jiyan kir em bêjin rexê dewletê de an di rexê malbatê de ku ew jina Kurd timî di bin desta de bû di bin koletiyê de bû. Wê jina Kurd karîbû piştî vejîna nû piştî rojbûna serokatî piştî fikr û ramanê serokatî ku bela bû karîbû xwe bêhtir xurt bike, xwe zanist bike, xwe qewîn bike, karîbû li pêşiya gelek astengiyê ku hatibûn pêşiya jina bisekinê. Ev jî tê xuyakirin îro şervanên azadiyê li her derî hene îro keçên em bêjin neviyê Ocalan her derî hene ew kesên ku fikr û ramanê Rêber Apo girtî îro her derî hene li her qadî hene li her derî karin Xwe bi rêk û pêk û her derî karin cihê ku tê kevinê de wî cihî bandor bikin, wî cihî ava bikin, wî cihî em bêjin roj kanû anî jiyan kanû jiyanka xweş bixin wê derê jî ji xwe em bêjin di vê deman ha de dema şoreşê de bi taybet jî şoreşa Rojava gava dest pê kir bêhtir wekî jin em bêhtir xurt bûn, bêhtir me karîbû ji fikr û ramanê serokatî em sûd bigirin ji bona em karibin şoreşa xwe bi rê ve bibin. Ji ber ku şoreş jî bi navê jina çêbûye. Gava Rêber Apo got jî ku şoreşa Rojava şoreşa jinê ye ew jî ne ji em bêjin ji valatîkê hat anî ji tiştekî bê bêwext hat anî dît ku çiqasî jina Rojavayî Tevahî pêkhatiyê xwe ve karîbû bandora xwe li civakê bike, karîbû bandora xwe şoreşê bike, karîbû cihê xwe li her derî bigire û bi taybet jî piştî ku saziyên Rêveberiya Xweser hatin avakirin, piştî gelek bajarê me hatin rizgarkirin hê jî vê jinê jî karîbû sûd bigire ku cihê xwe di her derî bigire, cihê xwe di hevserokatiya bajara de bigire, bajara jî bajarê mezin bin, bajarê piçûçik bin heta di gundan de jî cihê xwe girt di komîna de ku bibe hevserokê wê komînê, bibe hevserokê wê saziyê ji bo xwe jî ji bo miletê xwe jî karîbê kar û xebat bike, kar û xebatekî xurt jî 10 salê şoreşê çêbûn tevî heme astengê hatin pêşiya me tevî gelek êrîşên hatin Ser me em bêjin ji Cebhet Nesra, ji DAIŞ yanî ji her kesê hevalbendê DAIŞê ji dewleta Tirk ku seranserî Rojava heta roja îro jî di kelecanekê de di êrîşa de ya lê îro wê jinê xwe ser piya hişt û hat xweyakirin dema şerê Efrînê dema şerê Serêkaniyê çirok jinên Kurd karîbûn li pêşiya vê êrîşê bisekinên em bêjin heta em bêjin heta ji derveyî Rojava jî em bêjin Şingalê Li başûr, li bakur yan li Ewropa li her dera ku jinên ku fikrê serokatî xwendibûn an fikrê serokatî dîtibûn jî wê jinê karîbû xwe karîbû xwe ser piya bihêlê karîbû xwe rêk rêk û pêk bê karîbû armancên gelekî girîng ji vê felsefê derêxê. Ji xwe di şoreşa Rojava de jî dîsa me got wekî artêşa jin hate avakirinê ew jî di roja rojbûna serokatî de YPC di Rojava de hate avakirin ew jî wekî artêşka jin bû hat xweyakirin ku çiqasî jina karîbû. Bi rêya felsefa serok xwe perwerde bike, xwe zanist bike heta karîbû artêşkê ava bike îro artêşa YPG li cîhanê hemiçkî deng vedaye her kesî got tê ziyareta Rojava kê xwazê va şervanê YPG bibînê gelo va şervanê YPG ev qa hêz û qewet û û zanist û felsefe û û raman ji ku dê girtine ew jî em bêjin hemiçkî jî ji felsefa serok girtine ji xwe. Wekî em zanin ev 21 sal e jî Rêber Apo di zindaneka ku belkî însan nikaribê tê de jiyan bike lê Rêber Apo li ber xwe da heta ev ketiye sala 21ê di wê zindanê de di wî cihê ku ku yanî ne cihê însan e jî lê Rêber Apo karîbû wê zindanê bixe cihê perwerdê, cihê zanistê, cihê ku gelek proje ku ji Îmralî derketibûn îro li ser erdê pêk tên, gelek tiştê ku Rêbertî gotibûn îro em bînin li ser erdê hemû jî pêk tên. Em bêjin direxê Hedasê de, direxê Qeptezîmê de, direxê projeya Biratiya Gela de dîn hemû milave yanî em bêjin Tiştê ku Rêbertî timî jî ajmer got îro em bînin hemî li ser di ser erdê pêk de jî û zindana Îmralê jî îro bûye wekî zanîngehekê bûye wekî dibistankê ku em hemî jî fikrê xwe û ramanê xwe jê girin ne ne tenê gelê Kurd lê îro cîhan hemî jî ji vî fikrî sûd girê Rojhilata Navîn hemîn gelê ku li ser rûyê erdê jiyan kin karin Ji fikrê serokatî sûd bigirin em yanî em bînin jî gelek cara jî serokatî tevî di zindanê de lê gelek dewlet jî hene em bêjin caîza aşîtiyê din serokatî jî gelek jî fikrê serokatiyanî kitêbê serokatî bi zimanê xwe re gerandine îro di zanîngehê xwe de di nav miletê xwe de vî fikrî xwazin ew jî Vî fikrî dewletê xwe de cihê xwe de vî fikrî bela bikin jî ji ber wê jî em bêjin rojbûna serokatî vejîneka nû e, rojika nû e ji bo hemû cîhana taybet jî ji bo jinê Kurd. Atiye Omer Diya Şiyar Lijna Silhê ya Mala Jin navçeya Tirbespiyê û em çarê Nîsanê em pîroz dikin pêşî rêberê mirovahiyê Rêberê însanetiyê, rêberiyê ku her kes îro li ser vê erdê kire yek li her çar parça, Rêber Abdullah Ocalan. Em pêşî li dayika Ewêş pîroz û bimbarik dikin ku yekî weka Rêber Apo ji me re anî û em pê dane naskirin. Em li dayika Ewêş pîroz û bimbarik dikin, em cimî'enê girêlayê serê çiya em pîroz dikin. Em li YPG û li YPJ'ê pîroz dikin, li malbatê şehîda, li hevjînê şehîda, li her çar parçeyê Kurdistanê û li dinyayê bi tevahî em pîroz û bimbarik dikin. Ev çarê Nîsanê rastî rojbûna Rêberê me ye. Em wextê em bêjin em bê serok, em ji heqê wî dixwin, gerek em ne bê serok. Ji ber wextê ku em bê serok em dikine weke vê qadinya. Yanî serok bi hezara li dinyayê hene, rabûne û mirine jî bes em ev rêber e. Kesî weke vî rêberî nekir di dinyayê de. Bi hezar û melyona dane dû vî rêberî kesî weke wî nekir. Di dînê Muhammed de jî kesî wî ne Pêxember aleyh selat weselam bi melyona însan kirine misilman bi şûr û rêber Apo bi melayîna Însana da dûv ji fikr û felsefa wî. Yekî weke Rêber Apo çarê Nîsanê rojbûna wî ye. Em weke dayik, weke xwehê şehîda em vê rojê em ji xwe re dibînin. Weke roja xwe em dibînin. Yanî rojeke nû e ji me re rastî jî rojeke nû e ji me re. Ne ji bo xatirê yanî kesî dîtirê. Em gereke em dayikê Kurda û ji ber hînga me digot rêberê gelê Kurd. Bes em e îro ne rêberê gelê Kurd e, Ereb dibê ev rêberê me ye, Xiristiyan dibê ev rêberê me ye, Tirkuman dibê ev rêberê me ye, îdî nema rêberê gelê Kurd e. Rêberê mirovahiyê tevayî ye, bes mixabin û secarî mixabin ev 21 salê wî di girava Îmralî de di neqeba çar dîwara de ye. Di hepsê faşîsta Tirk, Tirkê diktator ê ku dinyayê tevayî dihedidênin ê bi DAIŞ û ê bi koçbera û ê ku îro yanî mafê her kesî heye. Mafê hebişçiya heye îro DAIŞ li cem me girtîne mafê we heye ku her kes wa bibînê û derkevê cem bes eme yekî weke rêberê me mafê wî ne nîne ku malbata wî herê cemê ew parêzerê wî herine cemê bes eme rêberê me ew hepsegê Îmralî ji xwe re kire weke zanîgeh ji xwe re kire cihê felsefê wextê dewleta Tirk beriya 21 salê rêberê me girt Bi komploka navnetewî destê 28 dewletê dinyayê tevayî tê de hebûn, rêberê me hate girtin. Dewleta Tirk ewî got min hereka şikand û min hereka da erdê. Bes ema wî nizanîbû got fikra xwe li dinyayê bela kiriye. Ewî heger got wî zanîbana got halo di girava Îmradî wê li ber Xwedê û ev qa alem rêberê xwe ji bîr nake wê li dûv rêberê xwe bê belkî rêber Apo negirtibane jî. Yanî heta bi girtina wî jî poşman bû. Îro kiriye nava girava Îmralî kiriye neqeba çar dîwara de bi hezar û melyona haris li ber danîne ji bo xatirê got tiştek ji rêber Apo nebî. Ji ber ku weqatê rêberê me hate girtin bi hezaran milet xwe şewitan. Heger rêber Apo neba kiribane negotibane vê şewatê bisekinênin û ev ne hel e belkî bi melyona jî alemê xwe şewitan bal dûv rêberê xwe. Bes rêberê me îro di neqeba çar dîwara de ye. Ev em rojbûna wînakê li dinyayê tevayî pîroz dikin, em li YPJ'ê jî pîroz dikin ji ber YPJ di roja ku rojbûna rêberê me de YPJ hate elankirin. Em pêşî li YPJ'ê jî pîroz dikin, em li her kesî pîroz dikin. Em weke xwişkê şehîd e, weke malbatê şehîd e em dû rêberê xwe ne. Heta niqtek xwîn di laşê me de heye em dû rêberê xwe ne. Em ji dû rêberê xwe navegerhin. Em rojbûna wî em ji xwe re weke rojbûn em dibînin yani weke rojbûna me ye em ji xwe re dibînin. Em ji dû rêberê xwe navegerihin, em ê li dû rêberê xwe bin. Dewleta Tirk wê têk çê hinekê bê dewleta Tirk hebû hinekê bê nebû ji ber diktator e ji ber bavê DAIŞ e. Dewleta Tirk û ewanê wî tev de wê têk çin û em weke ji jinê malba dê jinê Rojava Bakurê Sûriye gereke şev û rojê em li kolana bin, em dû rêberê xwe bin heta em rêberê xwe azad nekin ti cara em jin nabê em azad in. Ji ber ku ti kesî maf neda jinê ji xeyrî Rêber Apo pê ve. Ti kesî jin ji nav çar dîwara dernexist ji xeyrî Rêber Apo pê ve. Îro fikir û felsefa wî nake em derdikevine kolana, em diştexilin, em saziyê me îro hemû saziyê me vekirîna ji ji belediyê bigire heta bi komîna heta bi mala jin hemû fikir û felsefa Rêber Apo hatiye avakirin hemû keda wî ye, hemû teba wî ye, ewî derfet jinê re vekir, ewî jin ji nava çar dîwara derxist. Ji ber dînê îslamê jî weke ku Rêber Apo maf da jinê dînê îslamê jî maf neda jinê. Em dûv rêberê xwe ne banga min jina tevayî re hene jinê Ewropa bigire heta jinê Rojava Bakurê Sûriye û her çar parça û jinê dinyayê tevayî îro Rêber Apo ne ji Kurda tenê re kir jinê tinyayê tevayî re kir. Gereke em jin bibine xeletek xeleke ji hesin û em dû rêberê xwe bin. Ti care em ji dûv rêberê xwe nevegerihin, heta em rêberê xwe azad nekin, ti care em weke jin azad nabin. Em dûv rêberê xwe ne. Ji ber Rêber Apo di greva Îmralî de ev 21 salê wî nake li ber xwe dê ji bo na xatirê jinê. Hê jî mafê jinê hê jî digot wextê ku ez nehatiban me girtin mixabin ez hatime girtin min mafê jinê bi tevayî bi dest nexist. Hê jî rêberê me girtiye hê jî li dûv mafê me ye hê jî banga wî jinê re heye hê jî banga wî ji keça re heye banga min ji keçikê me Siêka re heye yanî ew jî kê li dûv rêberê xwe bin. Ew jî kê îro Rêber Apo ji jinê tevayî re kir ne ji me tenê re kiriye.